Dema xweş be bînerên hêja îro 15 Tîrmeh 2021 ji rojan roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rodan em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja di demeke ku li Efxanistanê şer dijwar bûye ji Talîbanê banga agirbestê hat. Talîbanê pêşniyar li hikûmeta Efxanistanê kir ku di berdêla berdana 7000 girtiyên xwe de ji bo sê mehan agirbestê ragihîne. Endamê şandeya hikûmetê ya danûstandinên bi Talîbanê re Nadir Nadirî diyar kir ku Talîban pêşniyara li wan kirine ku di berdêla berdana 7000 girtiyan de ji bo sê mehan agirbestê ragihîne. Nadirê daxuyaniyek da çapemenî û ev pêşniyar weke daxwazeke girîng jî bi nav kir. Nadirî diyar kir ku Talîban xwestiye ku navê rêveberên wan ji lîsteya reş a Netewên Yekbûyî bêne derxistin. Berê bînerên hêja her di Talîban û di navbera Afganistanê de aloziya ku diçe kûrtir dibe lê ji Talîbanê bangawaziyek ya rawestandina ango rawestandina şer ya agirbestî hate dayîn û ev yek jî bi carekê de matmayîbûnek bi xwe re da avakirin lê ev yek di wextekê wiha de pêk hat ku di navbera Talîban û Afganistanê de bi taybet li hebûna deriyên ku sinûriyên di navbera her du welatan de aloziya ku heyê hîn zêdetir dibû. Belê Afganistan di wariyê erdnîgariyê de xwedî dewlemendiyeke zêde ji ber ku şeş welatên li sinûrê xwe yên bejahiyê hene. Ev welatên sinûrî yên ku li bejahiya Afganistanê jî dergehên sinûrî yên peywendî hem di aliyê bazirganî hem jî di aliyê çûn û hatina di navbera wan de hene û ev welat jî ji Îranê bigire Tirkmenistan, Ozbekistan, Tacikistan, Çîn û Pakistanê pêk tên. Belê ev yek jî em ê bi awayekê berfirehê bêjin ku Talîban Afganistan xwedî rûpîvaneke bi qasî 652,230 kîlometre çargoşe bûn û li sinûrê xwe jî me got bi şeş welatên cîhanê re xwedî sinûrên bejahî û dergehên sinûrî li wan heye. Ew jî sinûrên di navbera Afganistan, Îranê û her wiha her şeş welatên din jî em ê yek bi yek rêz bikin û em ji destpêkê ji Îranê jî dest pê bikin. Belê sinûrê Afganistan û Îranê ku di nava rojên dawiyê de jî careke din Talîbanê êrişê dergehên sinûr kiribû û deriyekê sinûr kontrol kiribû jî em dewam bikin û ev derî sinûrê bejahiya ku di navbera Îran û Efxanistanê de bi qasî 945 kîlometre metreyan dûr e û ev yek jî ji sinûr bi xwe li ser sê dergehên sereke pêk hatiye li ser sinûr dergehê sinûr yê Îslama qala ku herî dawiyê ji aliyê tevgera Talîbanê ve hatibû kontrolkirin li aliyeke din Ebû Nasir El Ferahî Muhrîdî jî dergehekê duemî yê sinûr e û her wiha dergehê sinûr yê Zerence jî sê dergehên sereke yên di navbera Îran û Efxanistanê de ne. Belê yek ji welatê din yê ku dergehên xwe yên sinûr yên bi Efxanistanê re heye ew jî Tirkmenistan e ku Tirkmenistanê jî xwedî du dergehên sinûrî yên di navbera her du welatan de heye. Ew jî dergehê sinûr yê Turgundî ku bi Kurdî ji jêre Girê Reş tê gotin, li aliyeke din dergehê sinûrî yê Akînayê ku Ev jî du dergehên sereke yên ji hem bazirganî hem ji bo çûn û hatina navbera her du welatan de ye. Belê em kêmeke din jî dewam bikin bi Bakurê Efxanistanê. Bi Bakurê Efxanistanê yek ji welatên din yên ku cîranî bejahiya Efxanistanê bi erdnîgarî bi bejahiya Efxanistanê re cîran e ew jî Ozbekistan e ku bi Ozbekistanê re jî dergehek yê sinûriyê di navbera her du welatan de heye. Ew dergehê ku bi her du welatan re jî dergehê sinûriyê Xeyretanê ye. Belê piştî em ji Ozbekistanê jî êdê berê xwe bidin Tacikistan ew jî tam dikeve li bakurê welatê Efxanistanê du dergehên sinûr yên sereke yên di navbera Tirk Tacikistan û Efxanistanê de hene ew jî yek dergehê sinûr yê Xanima Heyf û her wiha dergehê sinûr yê Şîrxan dergehên sereke yên di navbera her du welatan de ne. Li aliyeke din piştî ku aliyê rojhilatî yê Efxanistanê ger ku em temaşe bikin bi awayeke kin jî be dergehên sinûriyê di navbera Efxanistan û Çînê de jî cihê xwe heye. Ev dergehê sinûr bi awayeke fermî tu dergeh nîne bi qasî 76 kîlometre dirêjahiyek tenê ya sinûriya di navbera Efxanistan û Çînê de heye. Ev jî bi wê yekê dide avakirin ku welatê ku herî zêde ji nava welatên cîran yên Efxanistanê ku sinûrê xwe bi Efxanistanê re kin ew jî welatê Çîn e ku ew jî dirêjahiya sinûrê ku di navbera her du welatan de bi qasî 76 kîlometre dirêj e û tu dergeheke fermî jî di navbera her du welatan de tune ye. Belê dergehê herî dawî û dergehê herî stratejîk yên di navbera Efxanistan û her wiha Pakistanê de ye ji ber ku dirêjahiya herî sereke ya sinûrê welatên cîran yên bi Efxanistanê re Pakistan e ku ew jî dirêjahiya sinûrê ku di navbera Efxanistan û Pakistanê de 2400 kîlometreyan dirêj e û li ser dirêjahiya 2400 kîlometreyan jî Sê dergehên sereke yên di navbera Efxanistan û Pakistanê de hene. Yek ji wan dergehan dergehê Spîn Boldak ku herî dawiyê duh ji aliyê Talîbanê ve hatibû kontrolkirin û Talîbanê jî ev yek bi daxuyaniyekê ragihandibû. Li aliyeke din dergehê bi navê Turxam heye û dergehê bi navê Gulamxan. Ev dergehên sereke yên di navbera hem Pakistan û hem jî dergehên di navbera Efxanistanê de bûn. Ev dergeh bandoreke xwe sereke di aliyê bazirganî û di aliyê çûnûhatinê ya li navbera her du welatan de dike. Her bi heman yekê bi Efxanistan ango dergehê sinûriyê ku herî dawiyê tevgera Talîbanê ji kontrola hikûmeta Efxanistanê derxistî em bi dergehê Sîpan Buldak dewam bikin û ji ber ku li wir jî niha tevlîheviyeke zêde heye gelek welatiyên Efxanî li ber dergehê sinûriyê di navbera her du welatan de jî asê maye. Belê herî dawî çekdarên Talîbanê dergehê sinûrê Sîpanbolda kontrol kiribûn ku ev jî dikeve li bajarê Çaman yê Efxanistanê ku li ber sinûrê Pakistanê ye û li vir jî bi sedan kes kom bûye. Artêşa Pakistanê jî ji bo belavkirina wan kesan gaza rondikrêj bi kar tîne. Her çiqasî hikûmeta Efxanistanê ketina dergehê sinûrê Sîpanboldak ya destê Talîbanê red dike jî lê dîmenên ku ji herêmê tê Xuya dike ku ala Talîbanê li ser dergeh li ba dibe. Talîbanê jî ji duh bi daxuyaniyekê kontrolkirina dergehya ji aliyê hêzên xwe ve piştrast kiribû. Dergehê ku li bajarê Çaman ya Efxanistanê ye xwedî stratejiyeke sereke ye. Piştî kontrolkirina derî bi rojekê bi sedan Efxanî li ber sinûr hatine ragirtin. Belê li Lîbyayê tevî hemû hewldanên li qada navnetewî welat ji aramî û ewlehiyê dûr e, metirsiya çete û hêzên biyanî yên li Lîbyayê di her fersendê de xwe didin der. Welatên di nava hewldanên aramkirin û avakirina hikûmeta Lîbyayê de kar dikin daxwaza derketina hêzên biyanî ya ji welat dikin. Almanya herî dawî ji bo vê yekê careke din peyam ji dewleta Tirkiyê re şand. Wezîrê Karê Derve yê Almanya Heiko Maas daxwaz kir ku hêzên çekdar yên biyanî yên li Lîbyayê di zûtirîn dem de ji welat vekişin. Li Lîbya asoya aramî û ewlehiyê di bin siyamayina çete û hêzên biyanî de maye. Bi nêzîkbûna dema hilbijartinên li Lîbyayê ku wê 24 ê Kanûna 2021 an pêk were de matirsiya hêz û çeteyên biyanî xwe daye der. Almanya careke din ji bo derketina van hêzên biyanî ji welat bang kir. Wezîrê Karên Derve yê Almanya Heiko Maas beriya civîna Konseya Ewlekariya Neteweyên Yekbûyî ya taybet bi Lîbya axivî. Maas diyar kir ku di serî de hêzên bi pere yên ji Sûrî ku li welat hatine bicihkirin divê derbikevin. Piştî vê pêvajoyê pêwîst e hêzên biyanî yên heyî jî derbikevin. Di civîna konseyê de wê biryarên ku 23 Hezîranê li Berlînê di civîna duyemîn ya konseyê de tevî Tirkiye, Rûsya, Misir û Îmarat nûnerên 16 welatan amade bûn û welatan careke din peyam ji nû ve îmze kiribûn. Lê her çend heman pêbendîbûn di konferansa yekemîn a Çile de hatibe diyarkirin jî. Di vekişîna hêzên biyanî de tu pêşveçûn çênebû. Li gorî texmînên Neteweyên Yekbûyî li welêt hîn jî dora 20,000 hêzên çekdar ên biyanî hene. Berovajî welatên din li Lîbyayê hebûna rasterast a leşkeriya Tirkiyê heye. Tirkiye jî hebûna leşkerên xwe dispêre peymana 27 Mijdara 2019 ku li gel hikûmeta Wîfaq a Ixwana Mislimîn. Ji ber vê yekê Enqere dibêje ku banga vekişîna leşkerên biyanî wê girê nade. Li ser mijara vekişîna çete û artêşa Tirk ya ji Lîbya beriya niha di navbera Berlîn û Enqereyê de fikrên cuda derketibû. Her wiha Tirkiye li wê yekê mukir hatibû ku çeteyên ji Sûriyê ji bo şerê li Lîbyayê şandine herêmê. Lê nayê zanîn ka hêzên Sûrî hîn jî li Lîbyayê ne û çend ji wan xwe vekişandine. Destpêkê balafir li ser Enqerê bi nizmî firiyan, piştre komeke leşker bi tankan li ser aliyê Pira Boğazê rawestiyan û rê li trafîqê girtin. Gule li ser welatiyan re hatin berdan di demeke ku bi balafiran Meclisa Tirkiyê hate bombebarankirin de 250 kes mirin. Tişta ku 15 Tîrmeha 2016an pêk hatî weke hewldaneke darbeyê cihê xwe di dîroka Tirkiyeyê de girt. Di nava pênc salan de rejîma Erdogan welat bi rewşa awarte û bi şêwazê dîktatorane birêve bir. Di ser hewla derbeyê re pênc sal derbas bûn. Di vê heyama du salên destpêkê de rewşa awarte hat îlankirin û nêzî 300 doz hatin vekirin. Zêdeyî 125,000 karmendên dewletê bi hinceta ku bi rêxistina bi navê rêxistina terorê ya Fethullahî ve girêdayî ne ji peywirê hatin girtin. Nêzîkî 200 saziyên çapemeniyê hatin girtin. Li gorî raporên Rêxistinê Mafê Mirovan yê Navnetewî, piştî hewldana derbeyê, Tirkiye di warê azadiyê de bi paş ketiye. Li gorî raporên Freedom House ku navenda wê li Dewletên Yekbûyî Amerîkayê ye, cewherê desthilata hikûmetê piştî hewldana derbeya 2016 bi tevahî hate yekkirin. Yê ku li dijî vê yekê derket jî, zextên tûj li wan hatin kirin. Rêberê lêkolînê yê Freedom House, pisporê Avarasya û Tirkiyê Ned Schinken di sala pêncemîn a derbeyê de pêvajo ji dengê Amerîkayê re nirxand. Schinken diyar kir ku zexta zêde ya li ser çapemeniya Tirkiyê piştî derbeyê zêde bû. 2016 ne tenê li dijî Tevgera Gulan zext hate kirin. Hêzên Kurd û çepgir jî rastî zextên zêde hatin. Her wiha bi destguhertina medya Dogan û firotina CNN a Tirkî û Hurriyetê, çapemeniya li Tirkiyê jî bandor bûn. Freedom House di rapora zexta navnetewiya Sibata 2021 weşandî de ragihandibû ku dewleta Tirk yek ji welatên herî zêde ji derveyî sînorê xwe operasyonên revandinê pêk tîne. Di raporê de hatî diyarkirin ku piştî derbeyê ji 31 welatên ku Tirkiye destnîşan kirî 100 kes bi operasyonên taybet girtine. Serokkomarê Tirkiye Erdogan yê ku bi derbeya plankirî pênc sal temenê desthilata xwe dirêj kirî, niha di nava krîzê de ye. Ji bo derketina ji vê krîzê jî careke din dest bi nivîsîna senaryoya şanoyekê dike. Piştî pênc salan ji desthilata rejîma AKP'ê, Tirkiye di nava krîza aborî û siyasî de maye. Profesor Doktor Melih Buluk ku weke qeyûm bi rektorê Zanîngeha Boğaziçiyê di encama berxwedana xwendekaran û raya giştî ya demokratîk de ji wezîfeyê hate girtin. Profesor Doktor Melih Buluk ya AKP'yê ku beriya şeş mehan ji aliyê Serokkomarê Tirkiyê Tayyip Erdogan ve weke qeyûm hate tayînkirin ji wezîfeya rektoriya Zanîngeha Boğaziçiyê hate girtin. Biryar li ser rojnameya fermî hate weşandin. Li dijî Bolu ku ji roja hate tayînkirin û pêve daxwaza îstifaya wî hate kirin, xwendekar û akademîsyen çalakî pêk dianîn. Di van çalakiyan de ku bi mehan dewam kirin, gelek xwendekar hatin binçavkirin. Piştî Bolu ji erk hate girtin, bi wekaletî Profesor Doktor Nacî Încî tayînî Zanîngeha Boğaziçiyê hate kirin. Li rojavayê Almanyayê şopa şope rabû û mal di bin avê de ma û bi kêmanî 42 kes mirin li Belçika jî baraneke xurt bariya. Li herêma Volan a Belçikayê ji ber barana zêde gelek çem rabû û bûne best. Hin hîna komun û kampên ciwanan hatin valakirin, her wiha trafîkê rêya trenê jî sekinî. Serê sibehê li başûrê welat seferên trenê hatin sekinandin. Pêncşema başûr di serî de rêya sereke li gelek rê jî di bin avê de man. Cenazeyên ciwaneke ku ketî ber avê jî hate dîtin. Hate gotin ciwanê 22 salî ye û termê wê li rûbareke li nêzî Rotengbergê hatiye dîtin. Li Almanyayê jî ji ber barana zêde 42 kes mirin, bi qasî 70 kes jî winda ne. Wahnsinn. Li Afrîkaya Başûr aloziya heyî kûrtir dibe hikûmeta welat plan dike ku li dijî xwepêşandîran 25,000 leşkeran erkdar bike. Îro heft rojin li Afrîkaya Başûr xwepêşandîr û alozî li dar e. Di nava şeş rojên derbasbûyî de tevî aloziya heyî xwepêşandinan bandor li xebata çandinî, hilberîn û parzûngehên neftê kirin. Niha jî fikar derketiye ku dibe li welat kêmasiya xwarin û sotemeniyê jî hebe. Ji dema xwepêşandanan dest pê kirî û heta niha 72 kes mirine û 1200 kes jî hatine binçavkirin. Ji hinek herêman jî talanî pêk tê. Wezîra Parastinê jî doh di daxuyaniya xwe ya ji parlamentoyê de daxwaz kir ku jimara leşkerên li dijî xwepêşandîran ji pênc hezarî bigihîne 25 hezarî. Wezîr li ser dema ku leşker dê li kolanan jî be bê şûrove hiştin. Ev rodan piştî ku Serokkomarê berê Jacob Zuma hate girtin bi rojekê jî dest pê kiribû. Fraksiyona Tayr El Sadr ya girêdayî serkirdetiya Şiî ya Muqteder El Sadr diyar kir ku ew ê hilbijartinên parlamentoya Iraqê boykot bikin. Li gorî çapemeniya Iraqê Muqteder El Sadr derbarê mijarê de ji televîzyoneke Iraqê re axiviye û gotiye, Ji bo ku em karibin xaka Iraqê ya biparêzin û pêşiya gendeliyê bigirin em biryara me biryar girtiye ku hilbijartinê boykot bikin. Her wiha ez desteka xwe ji hikûmeta heyî û hikûmeta ku dê were avakirin re jî dikişînim. Hêjayî gotinê ye ku wê di dehê cotmeha 2021 de hilbijartina parlamentoyê Iraqê pêk were. Ji niha de partî û rêkxistinên li Iraqê helwestên xwe yên li ser hilbijartinê jî diyar dikin. Koçber û penaberên li Deryaya Spî hatibûn girtin ji bo Lîbyayê hatibûn şandin. Ev koçber ên ku hatibûn şandin hatibûn binçavkirin û di nava dema ku hatine binçavkirin de jî zext li wan hatibû kirin. Rêkxistina Efûyê ya Navneteweyî jî li hemberî vê yekê nerazîbûn nîşan da. Rêxistina Efûyê ya Navneteweyî raporeke nû weşand û diyar kir ku Mudîriyeta Têkoşîna li dijî Koçberiya Îlegal a Lîbyayê du navendên destgirtinê xistiye bin kontrola xwe û binpêkirinên mafên mirovan meşrû dike. Di salên dawîn de bi sedan penaber û koçber li van deran bi darê zorê têne windakirin. Ev der di bin kontrola milîsan de ye. Li gorî raporê şahid diyar dikin ku gardiyan tecawizî jinan dikin û gardiyan ji bo xwarinê seksa bi darê zorê li ser koçberan ferz dikin. Alîkara Mudîriyeta Herêma Berpirsiyariya Efrîqiya Bakur a Rêxistina Efwê Diana Dehawî got, Ev rapor zext û şîdeta li ser koçber û penaberan zelal dike. Ev koçber û penaberên tên girtin bi awayekî sîstematîk şîdet û şîdeta zayandî li wan tê kirin. Di heman demê de rayedarên Lîbyayê ev kesên şîdet kirine jî xela dike. Rêxistina Efûyê bang li rayedarên Lîbyayê kir ku bila van navendên destgîrkirinê bidin girtin. Rêxistina Efûyê nerazîbû nîşanî hevkariya sûc a dewletên Ewropayê jî da û got. Divê dewletên Ewropayê hevkariya bi Lîbyayê ya ji bo kontrola sînoran bide sekinandin û divê alîkariyê bide hezaran kesên pêdiviya wan bi parastinê heye. Birê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanê û dibêjin heta roja şemiyê bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.